Roja 25 Heyvana 2007 Cejna Netaveya Kurd Ez hemî Kurdistanê pîroz dikim ku evro li saet 8:07 deqe ez dibêjim berê bo serxebûna Kurdistanê û gelek pêxweşhal bim ku ev roja li me hat supaş bo Xwedayê mezin ku serkeftina Kurdistanê evroke destxweba meyîna supasyeka germ ji bo hemî miletê Kurd pîroz bahiyê serok Mesûd Barzanî dikim bo vê serkeftina mezin pîroz bahiyê hemî dayikên şehîda dikim hemî xuşkubirên şehîda dikim bo vê serkeftina mezin ez dê vê gavê bêjim berê. Belê melê da evvel bêjît dilniyan belê dilniyan hezar cara vê dinyan de ronahî bi sedan sala em wekî zindaniyek li vê dinyayê li evroke em azad bûn êdî nema bindestî îroj roja me ye roja gelê me ye îroj roja me ye roja gelê me ye îroj roja me ye roja gelê me ye îzo qurtefra bin dilo dikên keyfu sema îzo qurtefra bin